کینم بسم الله الرحمن الرحیم. کینە ئەم ئەو کوردێ بناموس بوون، بغیرەت بوون، بە ئیسلام و قورئانێ بە ئەمە گرێدایی بوون. ژنا کورد، قیزا کورد بناموس بوون، mêrê wê، bavê wê، birayê wê، malbata wê binamûs û şeref bûn, bixîret bûn. Jina kurd û keça kurd terpeyê xwe bi têlêrê nedikirin, heta ziwa bibe perdekek pê dikirin. Zilamê xerîb terpiyê jina kurd nedîtibû. Îro bi xeyala Kurdistanekê û tu Kurdistan jî we ava nekir bi layıqlıqê, bi demokrasiyê, bi komünîzmê, sosyalîzmiyê we keça kurd li Avrupayê we bêxwedî hişt. Got gavê xwe, çaqê xwe, paqê xwe jev vekê, wa tayî dika. Yani we Kurdistan jî ava nekir û we jina kurd we bêedeb û bêheya jî kir, we namûs û şeref jî nehişt. Hûn bînin qîzê Kurda çi dikin? Li ser navê Sîporê, li kolanê bajarê Avrupayê, ji pêr dunya alemê ve gavê xwe jev divekê. Jina kurd binamûs bû, gavê xwe ancak ji mêrê xwe re jev vekiribane, ji helaliyê xwe re. Ji pêr bavê xwe, birayê xwe ve eyb dikir, got hereketekê bike, lingê xwe jev vekê. Avana li ser navê Sîporê hûn dibînin, ser navê muzîkê, ser navê hunermendiyê, jina kurd kirine dansos, kirine qehbik, kirine orospî. Navka wê, çaqê wê, paqê wê, hemû deverê wê li derve. Siva ew qîzik wê bibe 20 salî, 25 salî jî, wê di nav zilamê girgire da, wê paqê xwe û çaqê xwe jev vekê, bi kîlot û mînî eteka, bi taytika. We Kurdistan jî ava nekir, we namûs û şeref û dîn jî we wenda kir. Heta we got Kurdistan û welat we dîn we berda. Pîreka Misliman fedî dike got ji pêr zilamekî belmêj bike, xwe bitewêne. İslam wê qebûl nake, dibe ji pêr zilama belmêj neka. Avana ji pêr dunya alemê ve paqê xwe, çaqê xwe jev dibekê. Hûn dibînin bê gavê xwe çilo jev dibekê. Ev qîzik niha 12-13 saliya, wê di elmênê siva wê bê 20-25 salî jî, ew jî wê hineke dî elmênê. Qîzê Kurda li Avrupayê hawlimane bêxwedî, bela bê layıqlıqê û demokrasiyê. Tu wê